Belê dema baş be şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê kêliyê de li Şamê ye li gel hikûmeta veguhêz ya Sûrî di danûstandinê de kombûn yan civîna ya di navbera şandeya ya danûstandinê yê Bakur Rojhilatê Sûriyê û hikûmeta veguhêz wekû me anî ziman di danûstandinê de li gorî navenda ragihandin û çapemeniya Hêzên Sûriya Demokratîk ku belav kiriye ku şande ji şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi serokatiya Fermandeya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî ye li gel du endamên yê fermandeyê fermandariya ya Hêzên Sûriya Demokratîk Sîpan Hemo û Sozdar Dêrîk ku niha danûstandina dane ji xwe mijarê ku têne guftûgokirin yan mijara sereke entegrasyona ya Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa ya Sûrî ya nidê ye. Ev mijar niha li pêş e tê gengeşekirin tê danûstandin da ku Şêwazê entegrasyonê bi çi rengî bibe ku were pêkanîn ji xwe di nav xalê yê rêkeftina dehê Adarê de ku dehê Adar 2025 di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerh serokê veguhêz yê yê Komara Sûriyê ku danûstandin ji xwe rêkeftina yan dehê Adarê ji gelek xala pêk dihat yek ji xalê wê sereke Vegera kesên hane yan vegera welatiyên yê koçkirî weke ji Girê Spî û Serê Kanî û Efrînê ku ewna di serî de vegerin cihê xwe ew guhertina ya demografîk bi serî nebe. Ta niha tu zanyariyên yê zêdetir derbarê civîna ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk yan şandeya Bakur Rojhilatê Sûrî û di navbera hikûmeta veguhêz ne derneketine holê yan eşkere nebûne lê di demê pêş de wê were eşkerekirina ka çi encamê wê civînê hebû.